Dema berhevkariya rezan li Şemrex ango çiyayê maziya navçeya Mêrdînê bi dîmenên rengîn dest pê kiriye. Xwediyên rezan bi malbatî li ser rezên xwe ne û ji aliyekî ve tirî berhev dikin û digvêşin, ji aliyê din de jî li gor berhemên ku çê dikin, amadekariya dikin û berhemên cûra reng bi dest dixin. Cotkar radgînin ku gelek merheleyên amadekariya bi destxistina berhemên rez hene, lê ji ber ku bi kêf û kelecan vî karî dikin, tu zehmetî bo wan çê nabe. Destpêka çêkirina hemû berhemên rez û tirî, bi jêkirin angoçînîna gûşiyên tirî ji mêwan e. Maqbule Bulûs jî bi malbata xwe re hatiye ser rez û peywira wê jî berhevkariya tiriye. زحمت او هي مرو بري دچني او جا داي مرو دعجقيني داي مرو دكوديني سيتل كي مرو هناك اخ سبيد خي مرو دكوديني او بسلغا سرو در ما يلامش تبي او داي جار واي دبي شيره او شيره مرو دكبلول مرو دكبني مرو دكدمس او دمس ما زاغجي اف بلغا ام باش ما زاغه Tiriyê ku tê berhevkirin ji bo mahsereyan tên veguhastin û çavkaniya berhemên tirî şîreya tirî tê givaştin. Kemal Akuşî tirî digveşe û tîne ziman ku bi kêf û kelecan vî karî dike û radgîne ku îsal hem tirî baş e hem jî zêde ye. Vî şîramê dimsê çêkin. Dimsê çêkin, pelûl pê çêdibî, dim çêdibî, benî çêdibî. İsal salê çûn baştirê. Baştirê, erê. Zahmetiya wî jî ye, karê wî jî tirî jî xweş e, dim jî xweş e, giş baş e. İsmail û Gewrê Kaplan jî ku temenê wan ji 80 salî zêdetir e tînin ziman ku xudnavrezan û karên cotkarî da nas kirine û heta niha hatine û niha jî bi mildayîna hev û bi zarok û neviyên xwe re ew jî berhemên rezê xwe berhev dikin û çê dikin. Karê me ev e. Em yextiyar bûne. Heyam bimire. Karê kurmanca ev e. Em ji çelî xwe memnûn. Baş. Yani emîro ji her tiştî xwe memnûn. Hûn vana tenê ji bo malê çê dikin ya ji bo firotinê? Wala nasê me jî Zêde hene. hebî Şêrekê me jî em hene. difiroşin dimsê o gidin. Zêde me hebî me bifiroşin. Zêde Ola tune me te me. çapêş. Hemdiye Kapan jî berhemên ji pilorê bastîx, benî û kezme çê kiriye. Niha jî dest bi çêkirina dims kiriye. ام دمسا خود كلينن ام الورد اسرينن ام لفرد كودينن ام لفرد كلينن هر كود قيمه 35 كيلو دمس دافيجي ام باستيقي تشيد كانون دبينن حالمه او خوشه Piştî ku rez peywira xwe ya îsal xilas dike yanî berhemên xwe radestî xwediyê xwe dikin, ji bo saleka din tên çêkirin da ku berhemdar bimînin. Li çiyayê mazî ango li Şemrexê serdema berhevkirina tirî û berhemên tiriye. Her malbatekî li ser erdê xwe hewla berhevkirina berhemên îsal ji nav reza dide. Me jî hewlda hem wan berheman hem jî çêkirina wan ji bo we nîşan bidin. Sidik Eren, Kurdistan 24, Mêrdîn.